Serkeftinekî jê re apê wî vê carê bi şerê wî, bi mêrxasiya wî şa dibû, pesin didayê. Di şûna xwe de rabû, çavên wî di mevziya Esed wan de mabû. Deng jê nedihat. Hê jî çavên wî li wira bû. Digot dibe xefik be, Filîto dibê belkî ez wî ji wira derdixim, derbekî lê dixim. Di binê têran re, di qulê dîwaran re dêna xwe da nava leşkerê Filît, kesekî ji tirsa serê xwe bilind nedikir. Tevdek di fêza wî de bûn. Nedihatine xuyanî ku Filît ji nava wan kifş bûbûya. Ji berê ve hespê axa û axe axela axelera û ê zilamên şerkir her tim elimandî bûn. Hespê Elî jî jê re digotin Dilbêhînê, ew jî wisa bû bi dengê Elî û bû fîka Elî çi bigota bi çi awayî lê da an gazîkiriyê dihat an jî jê re bigotayê her re jî diçû bigota bisekine disekinî, ji dengê gule neditirsiyan, lê gelek cara wisa li ber guhê wî li ser pişta wî gule avêtibû. Ew jî elimî bû. Ji roja ewilî de gem ji devê wî derxistibû bi bin lêvê wî yê jêr jêr ve berdabû. Seba biçêre û avê vexwe ew berdabû. Ew jî her tim li dora wan Li dora wan dera digeriya, dûr nediçû. Çima ku Filît leşkerê xwe zefî wana li hêla jorê bûn, ew jî ji ew jî bin qereça Elî li nêzîkî dar û diriyan bû. Hespê Filîto jî jê re digotin çerxe, ew jî peyda wî hespekî hêja bû. Elî berê bi bi fîkê desekinî, hespê Elî cara yekem bû bi fîkê nedihat. Cara duyemîn guh dayê, cara sêyemîn ji nava delê derket, bi bêhna xuya xuya xwe, siyarê xwe beled bû, zanîbû li ku ne. Rabû ser du lingan, bi çar bi çar gaviyan hat li ber têran sekinî. Serê xwe li li ba dikir, hêla xwe dêla xwe dihejand. Êlî hêdî hêdî di torbe fişengan hilda, seralixek li bêjna xwe gerand û Hemed re got, Li mamê min miqate be, nehêle bila kesek nikaribe were qereçe te. Lê mişk nişk ji nişka ve baz da ser genim, ji wir ji wir jî baz da ser pişta dêlbihênê heta meriv heta merivên filit gotin hey hey ho direve wî pêhînek li li bin li bin nava dêl dê dêlbihênê da dêlbihênê Berê xwe da pişta dehla reviya Ahmed ew merivên li ser riya Elî da da ber gule neşt serê xwe bilind bikin. Elî jî ji jor ser pişta hespê gule berda hêla din. Mînanî bayê brûskê meriv jê bireve xwe biparêze li hêla miqabilî Filît re derbas bû pişta çiyê û çû. Filît dilê xwe de şabû got Elî jî Ji ber min reviya, ez bê kuştina xwe an jî a wî bûm mêrxas û bi ser ketim. Şemê jî di dilê xwe de di xwe de şabû got, Elî reviya, filîtê min ji destê wî xilas bû. Şîrinê bi per û baskê şikestî serê xwe kire ber xwe û ber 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 bi ber bi malê ve bi rê ket. Xasekê şûnde Elî vê carê ji pişta çiyê derket, ajor ji jor de mînanî balbîsokekê toz û dûman bi ser ket. Vê carê merivên Filît gazî ev kirin, hinek matmayî man, nizanîbû ew ê çi bikirana. Hinek ji tirsan reviyan. Filît di şûna xwe de qirisî ma. Şemê bûbû mînanî darek darekê bîha di şûne bîha di şûnê xwe de li ser piya sekinî. Bi heybotiya xwe Şêrîn Xanim şûn de vegeriya. Bala xwe dayê Elî ji bi hespê xwe ve ji jor de wisa serketî tên. Te got qey Te got qey çiyayek li ser pişta çiyayekî siwar e, tiştekî xerîb bi xezeb jor de serek serekele tê. Elî hate nêzîkî merivên Filît, teva devê tivingê dane wî, Elî xwe xarî bin zikê hespê kir, piyê xwe bi qefesa hespê re deperçe kir, destê xwe avête sînga hespê. Bi vî bayî hat, dizgîna hespê li kêleka Qereçê Esed kişand, dêlbihînê herçar pê xwe li erdê dan, bû xuşiniya keviran li ber pê wî pelav bûn. Bi toz û bi toz û dûmanê bi toz û dûmanê de ma. Kesekî erî di nava lingê wî de ji ber axa ku ku rabû tev li hev bû nedidît nedidît. Bi sekna hespê re Elî xwe avêt pişta Qereçê aliyê ewle bi wira jî bi kevir û bi helpas bû. Ji jor de xwe avête Qereça hersê bira. Bala xwedayê Şêxmûs û Kemal her du ji gule wan ji pişte ve lê ketine pêş eniya wan belav kirine. Her du jî li ser pişta hevdu can dane. Lê Esed hê jî bêhna dide serê wî bilind kir bala xwedayê perçek cîgera wî di sînga wî re derketiye derve. Pala wî da dîwêr, destê xwe da ser çavên wî. Sûretê wî miz da jê re digot, De serê xwe bilind bike ez bi qurban, de çavên xwe veke li min mêze bike ez hatim. Ez kekê te me, metirse ez hatim. Esed çavê xwe venedikir. Dîsa bû gurîna gula teqiyan, serê xwe bilind kir, hinekî wane dane ber gula. Êdî kesekî newêribû nêzîkî li Ehmed bûn bi Ehmed bin ji zanîbûn kî be kî ber bi wî ve here dikeve mewziya tifinga Elî û ew ê were kuştinê. Dem dihat nîvro carekê bala xwe dayê bi rê de ji ser pişta hespê herdu torbe gulê xwe xistine heta niha ji sariliqa xwe gulê neketine bîra wî. Zanîbû nikare bi saxî ji vira derkeve. Bi gulê Eshed, Şêxmûs û Kemal davêtin cara tifingekî bikar bika Bikartanî ji ber êşê Esed bê hemdî xwe dikira dikira zarîn zarîn Esed nava dilê wî danî xwarê vegeriya serê wî miz dancik û tember reş ser sûreta wî de kir bi saxî her du çavên wî maç kir û got, Bila Ehed be birayê te an heyfa te Heyfa te hildide, Filîto dikuje an jî bi saxî venagere malê. Çavên xwe li li der dorê xwe gerand, kesek li dora tunebû, kesekî bi hewariya wî de bihata û jê re gule bianiya tunebû. Şêrîn xanim kete bîrê lê hêla hêla Şêrînê mêze kir, bala xwe da nava keç û bukan Şêrîn xanim di nav de tunebû. Şêrîn xanim. Şêrîn Xanim jî gava Elî reviyabû berjêr bûbû di bin gelî re dîtibû ku Elî dîsa vegeriya wê carê biryar dabû êdî an mirin an jî saxî wê bibe bûka etmaneka. Lewra ji bona wê qira zilamê malbatê tê li ser wê ji ji jêr ve vegeriya di devê gelî de berjor ve dihat. Elî di qula têra re gazî kirî û got, Şêrînê here ba memê min yê emê jê re silavên min bêje, bibêje Elî gotiye Esed birîndar e, Şêxmûsê Kemal hatiye kuştin, bila dermanê bi tûrika xwe de bişîne ez ê birînên Esed pê derman bikim. Şêrînê pêşa xwe li xwe aland, reviya ber bi Qereca Emê, Emê Mamê û Ehmed tê de hate devê Qereçê gazî Mamê kir û got. Got.